Silav û hezkirin. Hûn tev xêr hatin. Ez Rewşê me. Belê ez dixwazim tenê ji we re şirove bikim bê çima em îro tev li vê derê civiyane. Em hemû Kurd in û hezkirina Kurdistanê di çavê we de xuya dike. Îro ev konsêrt me taybet amade kiriye ji bo zarokên me yê ku li kampeya Koyayê dimînin. Hûn tev dizanin ku berî demeke kin ew kampe hate bombekirin. Ew kampa Koya jî li Başûr dimîne. Ji bo vê yekê mamoste Dilo Dogan jî xwest ku em piştgirtiya wan zaroka bikin û em tev bi alîkariya we jî dest bi dest em wa zaroka kêfxweş bikin. Lê tenê ez daxwazekê ji we dixwazim ku em deqeyekê ji bo şehîdê xwe jî em li ser piyan bisekinin. Hêvîdar im ku hûn rabin ser piyê xwe ku em deqekê ji bo şehîdê xwe jî bisekinin. Gelekî spas ji bo we, kerem kin rûnin. Dubare spas ji bo hatina we. Em zanin ku hûn tev mandî bûne, hûn tev ji rê ne dûr hatine. Em gelekî kêfxweş in ku em îro tev li vê derê levdû civiyane. Spasî ji bo hatina we ji her devera ku hûn hatine heta vê derê. Ji bîr nekin ev konsêrta me taybetî ji bo zarokê me yê ku li kampeya Koyayê dimînin, yê ku di nav êş û derda de ne. Hûn zanin ku em Kurd bi tevahî di nav êşa de ne. Her dijmin di riya me de disekinê, lê her em berdewam in. Em Kurd her jev hez dikin û her em di nav hezkirinê de jî mezin dibin. Ji bo wê yekê dilê sor jî li ser banta me dimîne. Hêvîdar im ku em karibin rojeke xweş pev re derbas bikin û gelekî spas ji bo hatina we teva. Niha ez ê rê bidim hunermend Dilo Dogan ê ku bi vî karî tevî rabûye. Gelekî spas ji bo hazirbûna we teva. Kerem ke mamoste. Kesên ku gul diyarî min kirin spas bo. Hûn sax bin. Hey şehîd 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 Saxî tu qet namirî Bê te nabe qet jiyan Ji mirinê tu mestirî Hey şehîd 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 Saxî tu qet namirî Bê te nabe qet jiyan Ji mirinê tu mesterî Tu bûyî bazê jînê Sîberê te koşînê Tu bûyî bazê jînê Sîberê te koşînê Li her derê Kurdistan bilind bilind diferî Li her derê Kurdistan bilind bilind diferî. Dil kira find û çira ji bo doza azadî Ronî kerê ça jiyan da gel bijî bi şadî Dil kira find û çira ji bo doza azadî Ronî kerê ça jiyan da gel bijî bi şadî Can û rewan û giyan Hebûn û jîn û jiyan Dan diyarî Kurdistan Qelem te xwîn vebirî Dan diyarî Kurdistan Qelem te xwîn vebirî. Ji bo siba şîn bibe mêrg û bax û gulîstan. Herikand xwîna zelal li ser xaka Kurdistan. Ji bo sibe şîn bibe mêrg û bax û gulîstan. Herikand xwîna zelal li ser xaka Kurdistan. Bi mêranî li ber xwe da, can da û doz berneda. Bi mêranî li ber xwe da, can da û doz berneda. Bi rûmet çû goristan, qeydê koletî birî. Bi merdî çû goristan, qeydê koletî birî. Hûn sax bin, hûn sax bin, hûn tev de bi xêr hatin. Gelekî kêfxweş im ku hûn jî bûne alîkar. Bûyer me gote we ji bo çi bû? Ev civandina me ji bo çi bû? Piştgirîke ji bo zarokên me yî penaber ku li kampa Koya ku mixabin çendên cara hatin bombebarankirin di destpêka şoreşa ku li Rojhilatê Kurdistan ku rabûne li ser piya Sedema wê jî sembola wê jî Jîna Emînî bû. Ez ji bo rihê Jîna Emînî û şehîdên Kurdistanê bi tevahî bejna xwe ditewînim. Hûn sax bin, hûn sax bin. Min ev gav da min xwest wisa çi bêjim. Ez kurdekî Rojava me lê ez xwe kurdê Kurdistanê dibînim. Ez wisa bêjim baştir dibe. Dijmin gelek xebat kiriye ku sînora bike nav me de û ava jî kirine sînorên mezin di nav me de çandine mixabin. Me hewldanek kir ku em jî kê bi êşa Kurdên xwe, xwişk û birayên xwe li parçên din yê ku li Kurdistanê jiyan dikin. Erkeke li ser me û li ser we bi tev e. Car caran gotinek wisa heye dibê heya ku êş newê devê deriyê mirovekî belkî mirov bi êşa xeyrî xwe nehesê. Ez dixwazim ew û ew mentiq ji nav me rabê. Cudahiya me tune. Doza me hemiya yek e weke Kurd. Mafê me rewa ye, em mafê xwe dixwazin. Me tiştekî zêdeyî wê jî nexwestiye û em ê bigihêjinê de keç û xortên me li her çar parçeyê Kurdistanê li ber xwe didin. Hêvî dikim em bigihin wê armanca xwe. Ez ê li we dirêj nekim. Careke dî bi xêrhatin bo we hemiya, sipasîk ji dil ji bo we hemiya, hezkirinek mezin jî ji bo we. Min sax bin, spas. Xwezî dilo bilbil ba me Nizm û hûrek firya ba me Xwezî dilo bilbil ba me Nizm û hûrek firya ba me. Li çar hêlan geriya ba may, li wan çavan mêvan ba may. Li çar hêlan geriya ba may, li wan çavan mêvan ba may. Xwezî dilo, xwezî diloy, xwezî dilo, xwezî dilo diloy. Xwezî ez bûbame kevok, qesîdê nav dilan bame, yan jî ez bûbame qelem li ser singa pelan bame. Xwezî ez bûbame kevok, qesîdê nav dilan bame, yan jî ez bûbame qelem li ser singa pelan bame. Betirs min ê nivîsîva li gor dilê şair bûma. Betirs min ê nivîsîva li. Xwezî dilo, xwezî dilo, xwezî dilo, xwezî dilo diloy. Xwezî ez bûbame xaçirek di bin lingê wan de bame geh roj bame geh şev bame li gorî wan xuya bame geh roj bame geh şev bame li gorî wan xuya bame Xwezî dilo, xwezî dilo, xwezî dilo, xwezî dilo diloy. Xwezî dilo bilbil bama, nizm û hûrek firya bama. Xwezî dilo bilbil bama, nizm û hûrek firya bama. Li çar hêlan geriya bama, li wan çava mêvan bama. Li çar hêla geriya bama, li wan çava mêvan bama. Xwezî dilo, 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 xwezî dilo. Sax bin, sax bin, sax bin, sax bin. Hûn jî dizanin bi min re bêjin. Ay lê de lê lê de lê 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 min colê Ay lê de lê lê de lê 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 min colê Sêva sûka Stenbolê tu tenê neçe çolê Xelkî gundî neyar in wê li te bikin lomê Xelkî gundî neyar in wê li te bikin lomê Hela hela min colê hela hela min colê Hela hela min colê hela hela min colê Sêva sûka Stenbolê tu tenê neçe çolê Xelkî gundî neyar in wê li te bikin lomê Xelkî gundî neyar in wê li te bikin lomê. Kî tu lo levanî ji hemî renga pêkanî Kî tu lo levanî ji hemî renga pêkanî Agir berda canî de lê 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 min colê Agir berda canî de lê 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 min colê Kî tu lo levanî ji hemî renga pêkanî Kî tu lo levanî ji hemî renga pêkanî Agir berda canî de lê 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 min colê Agir berda canî de lê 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 min colê Ay lê de lê lê de lê Ay lê de lê lê hala hala min colê Sêva sûka Stenbolê tu tenê neçe çolê Xelkî gundî neyar in wê li te bikin lomê Xelkî gundî neyar in wê li te bikin lomê. Qurbana Xwedêya gava min ca min têya Qurbana Xwedêya. Ber husn û cemalê ez dikevim tayêyo Qurbana Xwedêyo gava min camî têyo Qurbana Xwedêyo gava min camî têyo Ber husn û cemalê ez dikevim tayêyo Ber husn û cemalê ez dikevim tayêyo Ay lê de lê lê de lê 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 me colê Ay le lê lê le lê lê de lê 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 me colê Sêvas û Kastanbolê tu tenê neçe çolê Xelkî gundî neyarên wê lê te bikin lomê Xelkî gundî neyarên wê lê te bikin lomê Hoy narî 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 hoy narey nara min Min çavê te yî belek xwarê hoy narey nara min Hay narey narê narê hoy narey nara min Min çavê te yî belek xwarê hoy narey nara min Ji sibê û nîvro wê varê hoy narey nara min Ji sibê û nîvro wê varê hoy narê nara min Hoy narê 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 hoy narê nara min Hoy narê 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 hoy narê nara min. Narê ji malê derînin hoy narey nara min Gul û biskan lê bireşînin hoy narey nara min Narê ji malê derînin hoy narey nara min Gulan lê bireşînin hoy narey nara min Hoy nare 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 hoy narey nara min Min çavê te yî belek xwarê hoy narey nara min Hoy nare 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 hoy narey nara min Min çavê te yî belek xwarê lê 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 Sax bin sax bin sax bin. Hêjano, rêzgirtin ji xwe ji bo we hemî ye û hezkirinek mezin ji bo hatina we. Kesek hevalekî min li vir e îro ew jî komponîstekî kurd e ji Rojavayê Kurdistanê ku gelek kar min û wî me li gel hev kirine. Dixwazim bi xêrhatinek taybet bidim wî, Elendê Ûsiv. Ji bajarê Hesekê ji Rojava. Xortekî serkeftî ye di karê xwe de. Me gelek kar bi hev re kirine. Ji xwe karê dawî jî kê xortê me yî dirext de Diya Abdallah bi xêrhatinek her wiha ji bo te û xortên hevalên te yê ku hazir. Her wiha Diya Abdallah jî kê beriya demeke kin rêzefilmekî bi navê 16 Xulek amade kiribûn û li ser platformên dîjîtal belav kirin. Rêzefilma wî jî kê li ser Jiyana civaka me yî penaberên ku li Ewropa jiyan dikin, pirsgirêkên civakê, pirsgirêkên malbatê, pirsgirêkên jin û mêr, bav û zarok bi wî rengê ha û rêzefilmekî serkeftî bû. Yanî rastî jî kê keda we kedeka pîroz bû. Hêvî dikim demê pêş de hûn karibin gavên mezintir bidin. Di wê rêzefilmê de jî min bi xwe wekû destpêka wê, întroa rêzefilmê, Elendê Yûsif aranjer kiribû û bi dengê min jî hate xwendin. Serkeftinê bo we her duan dixwazim, bo hevalên we dixwazim. Her ciwanekî me ba, kesekî me ba ku gavên baş di Çi warî de bide rastî cihê hezkirineke mezin e, cihê rêzgirtineke mezin e û taybet li van welatan. Hêvî dikim berdewamî, hêvî dikim kesên me wisa bihêz bin, xurt bibin û werine diyarkirin. Lêborînê ji vî kesî jî dixwazim, wî got got te hinek ji bîr kirine. Rast e. Fîraz El Huseynî jî kê bi xwe aranjerekî jêhatî ye. Gelek kar yanî berhema min î dildar e ku bi nav û deng bû 2008 de keda vî camêrî ye. Spasîk mezin ji bo te jî kê hezkirin. Em wekû rastî em wekû heval wekû bira bi hev re xebatê dikin. Her wiha dixwazim bênim ziman ku îro birakî min e, hevalê min e, car carna bela serê min e. Deysem Dogan, bavê Nîşan. Deysem jî derhênerekî di karê xwe de gelekî jê hatiye, gavên mezin dane li gorî derfetên kêm. Her wiha gelek kar min û wî me bi hev re kirine. Car carna bi xweşî, car carna bi zorê gotiye were bike. Ez xwe dûr dikim dibêne were. Her wiha hûn Nîşan jî nas dikin. Nîşan Dogan, Kurkê Deyseme ji xwe. Gelek xelk dibêjine min dibê Kurkê te çiqas jê hatiye. Biraziyê min e lê rast e weke kurkê min e ji ber ku em bi hev re yanî li ba min jî mezin bû ez wa bi hev re di malekê de ne. Min xwest ez vê jî bînim ziman. Nîşan çi bêjim nîşan gelekî zîrek e ez bawer dikim wa geleka ji wa go nehemiya we nîşan şopandiya li ser youtubê nîşan hin sketchê wisa ez bêjim ne ji bo temenê xwe çêdike li gorî civaka me lê ji bo kesên mezin e. Ez nîşan dawey vir dikim dixwazim ku gotinekê ji we re bêjim. Dem baş. Çima dengê we wilo kêm e? Ka hinkî bilindtir bêjin. Dem baş. Dem baş. Ha ev xweş bû. Gelek spas bo hatina we. Ez pir ji stranên Amodilo hez dikim û îro ez zêdetir ji wan hez dikim. Ji ber ku wê Amodilo ji hevalên min re bistrê. Hevalên min yên zarok, yên penaber û yên rewşeke nexweş li kampa Koya dijîn. Ez bi hêvî me ku hestê men bigihê wan û bela xweş bizanibin. Ez bi xwe pir ji wan hez dikim û her êvar ez ji Xwedê dixwazim ku rojên wan yên tên aram bin, aştî bin û azad bin. Gelek spas bo hatina we. Hêvî dikim. Jiyanek serkeftî ji bo nîşanê me û her wiha zarokên Kurda bi tevahî zarokên cîhanê yên bê guneh serkeftinê ji bo wan dixwazim, jiyanek aram û xweş dixwazim, dûrî êş û bela û şer. Hêvî dikim em vê pêngavê jî derbas bikin. Tevlîbûna van xort ez dixwazim wan bi ziman bikim Cîhan li ser piyano, Cîhan Öz, xortekî delal jêhatî, her wiha Rogerê Mala Fatimê li ser tembûrê, her wiha Kekê Ozan li ser dûdûkê, her wiha Kekê me Fîraz Huseynî li ser derbûkê. Sax bin. Gelo em dikarin stranekê bi hev re bêjin? Stran bi xwe nû ye yanî hîn min jî nexwendiye. Niha hûn dibêne xwe em ê çawa bixwînin. Ez ê ji we re bêjim stran bi xwe li ser şehîd Jîna Emînî ye. Gotina ku hûn bi min re vegerênin dibê Jîna Emînî, Jîna Emînî, cîhan seranser navê te dixwînî. Ji bo we zor e yan jî? Em bi hev re bêjin. Baş e? Em ê hewl bidin. Wisa. Jîna Emînî, Jîna Emînî, cîhan seranser navê te dixwînî. Jîna Emînî, Jîna Emînî, cîhan seranser navê te dixwînî. Bûye bûka salê. Gerden bi xalê sembola malê her kes te dibînî Bûye bûka salê gerden bi xalê sembola malê her kes te dibînî Jîna Emînî Jîna Emînî cîhan seranser navê te dixwînî bi hev re. Jîna Emînî. Jîna Emînî cîhan seranser navê te dixwînî. Bêhna buharê dilê her kurdî ser te diarê. Xeml û xêza te bêhna buharê dilê her kurdî ser te diarê. Yên ku tu kuştin xwediyê qerarê nelet û nefret. Li wan bibarê yên ku te kuştin xwediyê qerarê Ne'let û nefret li wan bibarê Tu tol û kînî dê her bimînî Jîna Emînî Jîna Emînî Jîna Emînî Jîna Emînî Cîhan seranser navê te dixwînî Jîna Emînî Jîna Emînî Cîhan seranser navê te dixwînî. Bêguman ew dê bibin qeşmer Kum wê bikin dire gel wê bide ser Bêguman ew dê bibin qeşmer Kum wê bikin dire gel wê bidin ser Ew reha dirêj kembel û qirêj Ew wekî kundê bê çeng û pêper Ew reha dirêj kembel û qirêj Ew wekî kundê bê çeng û bêper Jîna Emînî, Jîna Emînî Cîhan seranser navê te dixwînî. Jîna Emînî, Jîna Emînî Cîhan seranser navê te dixwînî. Jîna Emînî, Jîna Emînî. Cîhan seranser navê te dixwînî Jîna Emînî, Jîna Emînî Cîhan seranser navê te dixwînî. Sax be, sax be, sax be. Hêjan û mêvanek me li vir e ku ji Parîsê li me bûye mêvan taybet ji bo vê çalakiya me bi navê Kanî Cehangirî. Kanî fermo. Bêjî. Hêjano nizanim hûn Kanî gelo nas dikin nas nakin. Kalê meyzekin hûn wê nas dikin? Roj baş ser çava. Min got kanî ji Parîsê hatiye çalakvaneke gelekî aktîv e di sosyal medyayê de. Ez bi xwe jî şopînerê wê me. Karên baş dike rastî jî. Yanî ez bêjim bi armanc dike û wisa bi planên baş dike. Hêviya serkeftinê ji bo te. Ka tu van mêvanên hêja û delal çi ji vir re dibêjin? Spas, spas ji bo te. Dem baş hevalno. Ez pir dem nagirim bi rastî jî. Ez îro pir şanaz im we hemûya li vir dibînim. Slavek Kurdistanî ji we re hemûya. Ez li vir dibînim Bakur heye, Kurdê me li Bakurê, li Rojava heye, li Rojhelat heye, li Başûrê ez nizanim ka Başûr hatiye yan hatiye. Lê dibe hebe ne wisa? Başûr heye. Yek jî bes e hema ji xwe yek bes e. Bi rastî jî Dilo Doxan ez li vir de dixwazim beriya hemî kesê ji te re bêjim spas dikim. Hêvîdar im hemû hunermendên me yên Kurd Dilo Doxan bi mînak bibînin. Ji ber ku dema ew tişt li ser vê konserê me diaxiv bi bê ku bifikire li ser Got temam û spasiyekek Deysem jî dikim bi rastî jî cihê şanaziyê ne. Hing bi rastî jî. Kurên vê Kurdistanê ne. Spas dikim. Hûn jî dizanin piştî şorişa Jînayê pir guhertin li Kurdistanê li Kurdistana Rojhelat çêbûn. Ew acizî gehende Kurdên me yên Rojhelat kempên wan li Başûrê Kurdistanê ku kempên penaberî ne. Li vir jî da yanî bifikirin bi xwe penaber in li kempên penaberê da piştî seyan çar cara Hatin bombarankirin, mecbûr bûn dîsa kempên xwe yên yê penaber bihêlin biçin cihên din. Her pênc malek, her şeş malek bi hev re ne. Her malê kêm kêm çar zarok, pênc zarokê wan hene, li rewşek pir xirab da ne. Lê ez vir dibînim ku kurdên me niha dest dane hevdû bi hev re dixwazin alîkariya bira û xwişkên xwe yên rojhelatî bikin. Bi rastî jî cihê şanaziyê ye. Ez gotinê pir dirêj nakim. Spas ji bo hatina we, spas ji bo Dilo Dogan, spas ji bo we hemûya bi rastî jî. Mala we ava be. Spas dikim. Spas ji bo te jî Kanî. Her hebî. Kanî daxwazên te ku hunermend wisa bifikirin nizanim. Ew erkê me ye gereka her kes pê rabe bûye erkê xwe. Û silavek ji bo berxwedana ku li rojhilat dibe û sersaxî jî ji bo ku kesên jiyana xwe ji dest dan şehîd ketin di riya azadiyê de. Hin sax bin, hin sax bin. Hêjan û kes wisa ji we bipirsim. Gelo daxwazna wî taybet hene? Gelo nêrînin we, gotinên we hûn bixwazin beşdar bibin? Singa me ji we re vekiriye û dike jî ji bo we vekiriye. Nizanim. Fermo. Zor spas ji we re şarin. Spas ji bo te jî. Zor spas mamosta Dilo Dogan. Spas xweş. Grûbê xwe bi vî karê însan. Gelek spas. Saet xweş, saet xweş. Bijî, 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 bijî. Ji xwe min min tenê nikarîbû ti gavan bidim ku hûn ne hazir bana. Min ê nikarîba ti gav bidim. Spas ji bo hatina we hemiyan rastî. Her hebin, her hebin. Belê fermo. Spas ji we hemû re. Ez ê bêjim bijî Kurd û Kurdistan. Rojava Rojhilat e, Kurdistan yek welat e. Bijî ji bo grûpê giştikî. Her bijî. Çavê te maç dikim. Her bijî, her bijî, her bijî. Her bijî. Kes kîma xwişkan nîşan, kîma jî biraziya min e. Dem baş, hûn bi xêr hatin. Dema bavê min behsa vê konsertê ji min re kir û behsa doza organîza wê kir, min jê pirsî, Bava ka bêje min bûyer çawa çêbû? Bavê min hinek suretên şagirtên zarok yên kampa Koyê şanî min kir û xwe ji ber bomba li paş zinarê mezin veşart bûn. Min got bavê xwe ez dixwazim mesajekê ji wan zarokan re bişînim. Ez dixwazim bêjim, zarokno, hevalno, xwişk û birano, dilê me bi we re ye, em jî hişê bi we re dikişînin. Ez bi hêvî me sibe roja we xweştir bê. Bijî, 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 spas. Rastî hestên va zaroka dilê me têşînê lê gerek em xurt bin, jiyan berdewam e. Pêdiviyan kesên ku Penaber in yê ku ji malê xwe derketî, bihabûna me heye. Gerek e timî em li ser piya bin, xurt bimînin, xwedîhêz bin, da em karibin va zor û zehmetiya derbas bikin. Çi gunhê min bû ka bêjim min Ku min îro ji te hez kir Ne bi destê min ay bawer bikey Ez hewkarim li min xwe kir Şev diçin bê xew roj dibin sal Min û evînoy bi te nas kir. Şev diçin bê xew bê xew roj. Min û evîna oy bi te nas kir. Min te divê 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 te çi divê ka bêje min oy ka bêje lê Min te divê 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 te çi divê ka bêje min oy ka bêje lê. Xwe giran nekay ez te dibînim Te awiran berba dikey Çawa ji destê xwe berdim gulê Bihêlim kes wê bîn bikey Dewere ba min ez mirîma Miriyê goranê tu radikê Dewere ba min ay ez mirîma Miriyê goranê lê lê tu radikê Min te divê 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 te çi divê Ka bêje min oy ka bêje lê Min te divê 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 te çi divê Ka bêje min oy ka bêje lê. Kêfa min ji te re tê Difirim gava tu tê Roja goz te nebînim Bê çi bi halê min tê Kêfa min ji te re tê Ez difirim gava tu tê Her roja te nabînim Bê çi bi halê min tê Gomirinek min heba wê ji hezkirina te ba Cinneta go bê te ba qet navê wê cinnetê Gomirinek min heba wê ji hezkirina te ba Cinneta go bê te ba qet navê wê cinnetê Kêfa min ji te re tê Kêfa min ji te re tê Kêfa min ji te re tê Kêfa min ji te re tê. Heşte kir gavan tu dî Neb dilekî bi sedî Min hêja wek te nedî Be te hew xewa min tê Heşte kir gavan tu dî Neb dilekî bi sedî Min hêja wek te nedî Bê te hew sebra min tê Keyfa min ji te re tê Keyfa min ji te re tê Keyfa min ji te re. Sêviyan bilûrîne bigûrîne lê ji xewnê min hîna tê hilm û bîna te. Evîna te şek xweş e, min dihejîne Rasoyên birîndar e, min digihîne. Evîna te şek xweş e, min dihejîne Rasoyên birîndar e, min digerîne. Tu li cem min bû, ez dûr digeriyam, ez ji gerê westiyame dûr bimîne. Tu li cem min bû, ez dûr digeriyam, ez ji gerê westiyame dûr bimîne. Kul û derdan işandin wek evîna te, jin û mêrê dûr nebire weke çavê te. Kul û derdan êşandim wek evîna te, jin û mêrê dûr nebire weke çavê te. Bes hêviyan bilorîne, bigorîne lê lê lê, ji xewnê min hîna tê hilm û bîna te. Bes hêviyan bilorîne lê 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 lê, ji xewnê min hîna tê hilm û bîna te. Sağ bin, sağ bin. Çi darej dara hewrê lê, tew tew mala min. Çi darej dara hewrê lê, tew tew emrê min. Hosta bînin ji stewrê lê lê, tew tew mala min. Hosta bînin ji stewrê lê lê, tew tew emrê min. Çekin taxtê lê gewrê lê lê, tew tew mala min. Çekin taxtê vê gewrê lê, tew tew emrê min. Çi darej dara bîzê lê lê, tew tew mala min. Çi darej dara bîzê lê lê, tew tew emrê min. Hosta bînin ji Bedlîsê lê lê, tew tew mala min. Hosta bînin ji Bedlîsê lê lê, tew tew emrê min. Çekin taxtê vê qîzê lê lê, tew tew mala min. Çekin taxtê vê qîzê lê lê, tew tew emrê min. El ser gulê tim kuştinê Gulê nadim El ser gulê tim kuştinê Gulam kesk û sor û ziray Nîşana alê li sira Gulam kesk û sor û ziray Nîşana alê li sira Êdî reng spî gewheray Şêrîn û peymana min ê Êdî reng spî gewheray Şêrîn û peymana min ê. Rengê te yî pir delalî, dilbil li ser te demalî. Rengê te yî pir delalî, bilbil li ser te demalî. Te nebînem bi vî halî, armanc û kedera min ê. Te nebînem bi vî halî, armanc û kedera min ê. Ay. Gulê nadim malê dinê, ez ser gulê tim kuştinê. Zordar dibê ez gul nade, ez ê zend û benda bade. Zordar dibê ez gul nade, ez ê zend û benda bade. Ez zîlî gel û seradim, azad bê şoreşa min ê. Ez zîlî gel û seradim, azad bê şoreşa min ê. Aile Şêrîn elbet Aile gülle Şêrîn elbet Ley, ley, kim kuştinê? Rêz ji bo we bijîn, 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 bijîn. Li baxê min bû zivistan Ey dîlberê lê dem gulistan Li baxê min bû zivistan Ey dîlberê lê dem gulistan Ey dîlberê lê lê dem gulistan Çilmesi gul bağ û bistan Wêrane zê malêm xirab Ey dîlberê lê teyran Êdî kane nexweşekî pir bê hal e. Ey dilberê bes min nale Feqê teyra êdî kane Nexweşekî pir bê hal e. Tu hem gulî hem reyhanî hem hekîmî hem luqmanî hem hekîmî hem luqmanî Ey dilberê bes min nale feqê teyran êdî kane nexweşekî pir bê hal e. Bimînin di nav xweşiyê de spasîk mezin ji bo hatina we. Careke din hezkirinek mezin ji bo we. Keda we û hatina we ji bo min cihê şanaziyê ye. Kedek pîroz we kir rastî. Bi hatina we em ê karibin gavekê ji bo wan zarokên penaber bidin. Careke din spas ji dil ji bo we. Her wisa bimînin di nav xweşiyê de. Spasiya va camê re dikim. Kekê Cîhan Öz, her wiha kekê Roger, her wiha kekê Ozan, her wiha kekê Fîraz. Spasîk taybet ji bo keseke hazir ku gelek cara bi min re westiyaye ku em bi hev re jiyan dikin. Selma pîreka Deysem ji min bira min diya nîşan. Rastî hem weke xwehekê ye hem weke dêkê ye ji min re. Sipas ji bo keda te jî. Rastî heta ku me ev konsêrt çêkir gelek kes keda wan hebû. Yanî wekû pêşniyar jî Kanî Cihangirî. Sipas ji bo te û sipas ji bo hatina te Kanî. Her wiha kesên hazir yek bi yek sipas ji bo we. Hezkirinek mezin ji bo we.